حمد ji Xweda re bin bêhijmar salat û selam li ser Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Resulê Xweda bin. Gelî xuşk û birayê Müslüman. Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîsê xwe de di ştegalî xwe de wiha dibe. Dibe însanê biaqil ew yê got nefsa xwe dikişîne hesab, berî got têkeve hesab û ji piştî mirina xwe re hazirlixiyê dike. Yani malûm e heyata me dunyayê belirlî Xwedayê Teala emir gidayî me, vî emirê hanê wê rokê son bide wê xelas be, em ê herin heyata ebedî, heyata axîretê. Ji heyata axîretê re em li kî derê hazirlixiyê dikin? Li dunyayê berî ku em herin gerek em haziriya xwe axîretê bikin. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibe însanê biaqil ew yê got nefsa xwe dikişîne hesab û ji piştî mirinê re emel dike, haziriyê dike. Nexwe en biaqilê însana gelî xuşk û birayê Müslüman. Ew yê got terka dunyayê dike, berî got dunya terka wî bike. Yani rokê ev dunya hanê wê terka me bike, em ê tev de hinek ji me wê li ser emelê baş, emelê qenc, heşa hinek wê li ser emelê xerab wê herin. Lêbelê berî got dunya terka me bike, gerek em terka wê bikin û em werê emelê qenc, emelê baş bikin, ji bo got rojak em çûn, em li ser emelkî baş, bi tewbak û nusûh, bi rûkî spî em herin huzûra Xweda. Gerek em qebra xwe ew tarîtiya qebrê gerek em ruhnî bikin bi emelê salih, berî ku em herin tê kevin wê tarîtiya hanê. Gerek em Xwedayê xwe ji xwe razî bikin, berî ku em herin huzûra Xweda gelî xuşk û birayê Müslüman. Gerek em nimêjê xwe bikin, em dîqat bikin, berî ku nimêj li ser me bêkirin. Malûm e wexda ku em bimirin, wê nimêja cenaze çar tekbîr li ser me bêkirin. Rast Xweda mirinik bi nimêj, bi telqîn, bi du'a, bi fatîhe bikin nisîbê me we teva, lêbelê wexda got heyata xwe de me nimêj nekiribe, me berê xwe neda bi qiblê, ew ya zêde fêda wê ji me re çê nabe. Berî ku nimêj li ser me bêkirin, gerek em nimêjê xwe dîqat bikin gelî xuşk û birayê Müslüman. Nexwe gere em nefsa xwe em bikişînin hesab, bêçewa dunya olara em hesab û kîtabê xwe kar û zirara xwe ji hev derdixin, gerek em jî nefsa xwe bi wî şeklî bikişînin hesab, ka kello emelê minî ji bo Xweda çi xwasin, gunehê min çi xwasin, berî ku em tê kevin hesab. Malûm e ayeta Qur'anê gelî xuşk û birayê Müslüman dibe ew însanê ku roja qiyametê mîzana wî xêra giran bi, ew ê meîşetek xweş debe, diyaşantîkek qenc debe, ew ê xelasbûyî her ew be. Îja berî ku em herin xêr û gunehê me bêweznandin, em ji xwe re biweznînin, eger ku kêmasiyê me hebin, ji bo ku em temam bikin, ji bo ku em çabalamîş bibin, em hêla xêra daha girantir bikin. Çirkî tê gotin dibe îro emel heye, hîsab tune ye. Ama piştî mirinê hîsab heye, emel tune ye gelî xuşk û birayê Müslüman. Em bixwazin, em nexwazin rojekê em ê vê dunya hanê bê xatir xwastina ji dost û muhibbê xwe, bê xatir xwastina ji hevalê xwe em ê rokê herin anî bir şekilde gelî xuşk û birayê Müslüman. Belkî ew roja hanê ew îsanê golwecihê me nerin, son nerîna wan be. Belkî ew ştegaliya ku em bi wan re dikin, son ştegalî be, ji ber wê yekê ew nerîna li wecihê her kesî bira bi wecihekî ken, bi xweşik be, çirkî wecihê ken, wecihê vekirî jî sedeqe ye. Çirkî ştegaliya xweş, kelîma teyîbe ew jî sedeqe ye. Ji ber wê yekê gelî xuşk û birayê Müslüman, ew son belkî rojê me bin daîman werbifikirin, belkî son ştegaliya me be, belkî son nerîn li wecihê wan der û dorê me be,
انوانا توا دقات بكن نرينا ما اشتغاليا ما برا روجي ما تمام دقات لي لغوري قرآن كريم لغوري سنة پیغمبر خدا بن خدای تعالى مرنك بتوباك نسوح بعمل صالح بروكي سبي لسر إيماني بك نسيب موتبا سلام خدا لسر وب بمينن بخير وخوشيه ده